Merheba. Ez Hawar Gabar. Em ê di bernameyek pirxelek de pirtûka Rênameya Zimanê Kurdî, Kilîleyên Radengan wekû dersên 15 deqeyî bi kar bînin. Bi qasî du meha em ê li ser YouTubeê bi hev re dersa Kurdî bixebitin, vê pirtûkê vebêjin û ji temaşevan û guhdarên xwe re bi hev re bixebitin. Pêkê em dixwazin bêj behsa ziman çi ye bikin. Yanî ji bo civakekî, ji bo gelekî, ji bo komanekî ziman tê çi wateyê? Ziman bi xwe berhevkirina zihniyet, exlaq û hêst, estetîk û ramandina civakekî bi dest êxistiye. Yanî di tevayê dîroka gelekî de tiştê jiyan bî, jiyan dibe, jiyan bibe bi ziman hatiye îfadekirin û wekû sermayeya wî hatiye berhevkirin. Dîsa komanên gihatîn ziman yanî civak, em ji civakê aliyê wê toplum re dibêjin koman, komanên gihatîn ziman bîne xwe yê hêcetek bihês ya jiyanê. Asta pêşketina ziman yanî asta pêşketina zimanê civakekî, komanekî, asta pêşketina jiyana wî wê komanê ye. Zimanê wî çiqas pêşketî be, jiyana wî jî, awayê jiyana wî, tarzê jiyana wî jî, tarzê fikrandin û ramandina wî jî ewqas pêşketiye. Çiqas yanî komanekî çiqas zimanê xwe yê zikmakî pêş xistibe, asta jiyana xwe hewqas pêş têxe. Çiqas zimanê xwe winda kiribe û ketibe di bin hegemoniya zimanek din de, hewqas hatiye dagirkirin, qirkirin û hewqas asîmile bûye. Girêdayî vê ziman ji bo civakekî, ji bo komanekî, ji bo kesekî tiştek pir girîng e. Ew mirov, ew koman, ew civaka zimanê xwe winda kirî, di rastiyê de xwe winda kiriye. Me got kesên zimanê xwe winda kirîn, zimanê xwe yê zikmakî ji dest dayîn, xwe winda kirine. Bi taybet di zimanê Kurdî de ev nîşaneyên wê pir girîng hene. Me di rêportaj û vegotinên xwe yên berê de jî gotibîn, di zimanê Kurdî de wate li tîpê hatiye barkirin û her tîpa nedengdar kilîleyek ya wê heye. Mînak em hevdenga xwe ya bi navûdeng xewe dizanin. Li vê dê xewe ji ax û war pêk tê. Halê hazir em dibê xe, navê wê di zimanê Kurdî de ax e. We war e. Dema em dibêjin xwe, em hingê dibêjin ax û war. Ax û warê behsa wî tê kirin, di kara wî tê kirin. Eya dawî behs e. Behsa kesê duyemîn tê kirin. Belê. Girêdayî vê ev zimanê niha em behs dikin pêvajoyek ya dîrokê dîrokê de ya di zanista dîroka roja îro de cihê wê ne kifş, nehatî diyarkirin de pêk hatiye. Em ji vî zemanî re dibêjin zemanê berpanîr. Zemanê berpanîr ji beriya Sumera demek dirêj e. Aliyê wê dîrokî, em bêjin ji vê salê heta vê salê, bêguman delîlek wisa destê me de nîne. Ema ya mîsoger û ya gotûbêjê bi xwe re nabe, ev ziman ji beriya Sumera pêk hatiye û di şaristaniyetek pir pêşketî de çêbûye, hatiye sazkirin. Ev şaristaniyeta em jê re dibêjin zemanê berpenîr, ji aliyê ji aliyê jinên Kurd ve hatiye sazkirin û rêvebirin. Ev sazkar û rêvebirên wekû Sitî têne binavkirin, ev zimanê bi pergala rabin re pêk hatî di wî zemanî de pêk anîne. Hemî fîlolog di vê xalê de hemhizr in. Ji bo em bikaribin rastiya zimanekî derxin holê, felsefeya wî bikin, xwe bikênin xwe bikînin raza wî zimanî, pêwîst e em sê tişta baş bizanibin. Yek, pêvajoya dîroka ew ziman pêk hatî. Du, asta çandî, sê, asta komanî yanî ya civakî. Niha zanista dîroka roja me de dibêjin pir wekû zanînek giştî tê qebûlkirin, ji beriya Sumeran serdema Neolotîk heye. Li gor dîrokzan û behs dikin û vedibêjin di zemanê ber di zemanê Neolotîk de Komikên 23 kes ji 23 kesan pêk tên, di kunê şikefta de li derdora dayikê kom pêk hatine û bi jiyanekî xwezayî yanî çawa xwezayî xwe bi giyê xweyî dikin, dayik komkertî, bav jî nêçîrvantiyê dike û bi wî awayî zanist pêş neketiye, zanîn pêş neketiye, teknîk pêş neketiye, aliyê wê em dibêjin çandiniyê û berhem zêde pêş neketiye. Heke ev zemanê wekû Neolîtîk tê binavkirin, zemanê ber penîr be, Wê demê ev zimanê niha em dibêjin bi pergala rabin ra, bi kiliyên radengan pêk hatî, ne mimkûn e di wî zemanî de pêk were. Wê demê zanista dîroka wekû dîroka wekû zanista dîrokî bi me dayîn fêrkirin şaştî tê de hene. Ji ber ku ev ziman bi pergala rabin ra bi kiliyên radengan ji beriya.